Laviko, oh yo, lavicam. Denge gel, denge Kurdistaniye. شنوندگان روچیان رادیو دنگ گلدن باشکودارین هیجا ایرو 8 مجدار 2025 شمیل بروکسل ساعت 9 لامده 11 امن روچین دنوا روژه پیشکش بکندم دم آزادی ری براپویه Bajarı Kölüneye Almanya ve İru şahidi rojeke adiru kirebike. Bu pengava jre rapore azadi je doza kurt ve çareseri meşru mitinge kenavendi tere darkıstan. Je Almanya, Svistre, Fransa, Belçika, Hollanda'yı ve bir de hezaran kez berexabeden Kölüne. Meş ligur saate Avrupa'yı Yazdahanlı kadamezin a don server p despedike pişti meşeji ve mitingeke beli darxısım. Liserna ve sazi urextinin Kurd e internasyonali san peyam bedayin. Rebe rapoji bu beştarin meşe peyam ekşandiye ve ev peyamji beyxwendin. Komite amadeka ragahans ku amadekariyen wan bedavi buye u evli ben da gele xwene. Vek radyo u ragahandına Kurdistek TV emeji tevaya roje detayın ve meşru miting gibi vere parve bikin. Heyjay bixisne şazeh mecdara 2024 anji behaman daxwaze meşeke be heybet hatbulu darxistan. Bide hezaran kesi pra Kölüne hejandı bun. U be yek dengi de sozya xoya bre rapore nişanda bun. Dehe jotma 2023 le serbanga bdehan filozof akademisyen siyaset van Keseyten navdar federasyon o konfederasyon sendikayan litevahi parzeminin cihane pengava bina ve jire rapore azadi jidoza kurtre çareseri hat ragahandın ve pengavere leher dera cihane xabat hatın meşandın. Dısala siyemin a pengavede armanç eve derile azadiya fiziki yere ber apo ve ben. Jibu ve ji beştariyali meş u mitinga iru yali Kölüne pır giring Dediten damaku desbebike emej yekser berxabedin meşa likörüne. Numa kurtulmuş gut ger komisyon bir yari bide dikarım için imraliye. Sevke meclise numa kurtulmuş li İstanbul'e be gerinande ingişliyen medeyre civiya. Kurtulmuş da xafsana xwede beje hatta iru 16 civin mel pay xweheş u fonksiyonek giring pek ani jinha pe ve ber bu qonağa davi vediçe. Ji kesen ku beştari civine bun u de komisyone de nerine xwanin zaman ti kesi negut ku ev pevaju naxwazın anji de ve ev pevaju pek ne. Herkes bu ev perskirek demildes vere çare serkirin Bıcoş ramanen girik ani zaman. Kurtulmuş derbarinin kaşen daviyen ku komisyon biçe imrali de ev tışlani zaman. Jibu pevaju tamam bebe ve gavek vusa be avetin. Gerek partiyen siyasi ve müjarede nerinen khoyen ereni ani zaman utinin zaman. Le peşperi raya gişti dibejin gel komisyon bir yarek vusa bede emeli guri ve tevbigerin. Kurtulmuş nezikatiya devlet atırk yalı pevaju vuha dubareker. Entizanı ku hında xwazen veki federasyon misugerkirna hin judahiyan ulikeleka zamane Türkiye zamane kedin ye fermi tuxazın lebele evde civinen mede nahatiye rojeve qonağa her kritik eve kur yexistin birasi devji çekan berde u xwe tasfiye kiriye be tespit kirin u tescil kirin pişteku teşkilata istihbarata neteveyi u vazareta parasına neteveyi Pişras biken ku rexistin xwefesi kiriye ve deme meclis ve bikarbe hen sere rastkirin kanunu yen pevisti jî bicih bîne.
Ajansa nûçeyan Arûn Tursê dibêje Tirkiye amadekariya guhertina qanûnan dike. Divê navberê de Ajansa Reutersê li derbarê rêveçûna pêvajoya aştî û civaka demokratîk de nûçeyek weşand. Ajansa nûçeya xwe dispêre raydareke nediyar a li Rojhilatê Navîn û cîgîrê serokên giştiyên Dem Partî Tayyip Temel. Li gorî van çavkaniyan wê meha bê qanûn bên guhertin û di destpêkê de wê hezar kesên ku tevlî çalakiyên çekdarî nebûne vegerin Tirkiyeyê. Paşê jî bi lêpirsînên taybet 8,000 kesên din jî vegerin. Dîsa li gor vê çavkaniyê nediyar wê raydarên tevgera azadiyê di qedemeyên navîn û bilind de nekarin vegerin ji bo wan jî vebijarka welateke siyemîn tê pêşdîtin. Lê cîgîrê hevserokên Dem Partî Tayyip Temel ji ajansê diyarkiriye ku danûstandinên heyî li dora formûla Birêz Öcalan pêş bikeve. Temelî ji Reutersê dibêje xebata li ser qanûneke taybet berdewam dike ku dê ji nû ve vegerandina endamên PKK ji bo jiyana demokratîk û civakî mîsoger bike. Qanûn ve herkesî çi sivîl be çi çekdar be bigire nava xwe planeke vegera gav bi gav tune ye. Formîla ku li ser tê xebitîn jî berfireh e û ji bo herkesî derbastar e. Hêjayî bibirxistinê berê jî çûna welatek siyemîn ji aliyê tevgera azadiyê hatibû redkirin û daxwaza avakira siyaseta demokratîk hatibû kirin. Li girtika Tekirdağ êriş zêde dibin. Bekir Öztürk ê li girtikaha bilind a tîpa feya hejmar di du Tekirdağ tê ragirtin bi malbata xwe re biriya telefonê hevdîtin kir û got zext û êrişên li girtikê bûne sîstematîk. Kel û pelên wî hatine desteserkirin li qawûj û odeyan her roj lêgerîn tê ferskirin û polîtîqeya tengasiyê tê meşandin û gav bi gav zemînê provokasyonê tê çêkirin. Di vê raya giştî çepemeniya azad rêxistinên maf û meclîs bin pêkirina bike rojev û di vê çarçoveyê de şande biçe girtîgehan. Êriş û bin pêkirina mafan ên li girtîgehan şermezar kirin. Li Afrînê şeniyekê din hat qatilkirin, li Afrînê sûcên dervê mirovî bênaber dewam dike. Rêxisa mafê mirovan Afrîn Sûriyê ragihand ku du çekdarên şeniyên bi navê Mehmet Ahmed Derviş ê 55 salî ji gundê Buş Abdulliyê bajarê Şerawayê kuştiye. Li gor rêxistinê bû yer du êvarî pêk hatiye û ev agahî hatine parvekirin. Dema ku Mehmet û hevjina xwe li baxçeya xwe li dibin konê de xwe şîr dixwaran, du çekdarên rûgirtî bi ser wan de girtiye û bi demançeyê gulel li Mehmet reşandine. Hat zanîn ku Mehmet Derviş birîndar bûye û veguhestina nexweşxaneyeke Helebê lê tevî hewdanan jî jiyana xwe ji dest daye. Roja çarşemê jî pêncê mijdarê şîniyê bi navê Şükrî Ahmed Oso 65 salî ji gundê Keferzîta ji aliyê çekdaran ve hatibû qetilkirin. Serokê Fransayê Emmanuel Macron bi serokkomarê Demkiyê Sûriye Ahmed El-Şara re civiya. Serokê Fransayê Emmanuel Macron di konferansa COP-Sihan avhawayê ya li Brezilyayê bi serokkomara hikûmeta Demkiya Sûriye Ahmed El-Şara re civiya. Emmanuel Macron diyar kir ku wan yekîtiya Sûriye têkoşina dijî terorê kontrolkiran narkotîkê û vegera penaberan gotu beşkirine. Macron di civînê de ji Ahmed El-Şara xwest ku tevlî koalisyona nav netewiya li dijî Daişê bibin. Êrişên hêzên girêda hikûmeta Demkî yên li ser Alewiyan û Durziyan jî bibîxist û got divê ev êriş bên lêkolînkirin û doz bên vekirin. Di civînê de mijareke din jî ya Emmanuel Macron têkiliyên bi hikûmeta Demkî ya bi Sûriyê re demokratîk qesê derebû. Serokê Fransayê got Fransa wê hevkariya xwe ya bi qesê derê bidûmîne. Macron biryara netewên yekbûyî ya rakirina cezayên li ser endamên rêveberiya Şamê jî weke erêkirina stratêjiya Fransayê binav kir. Li aliyê din piştî biryara netewên yekbûyî Brîtanyayê jî cezayên li ser serokkomarê Demkiyê Şamê Ahmed El-Şara û wezîrê karê hundir Enes Xetab rakir.
Dmaha cot mehede 217 kez li İran'e hatine darvekirin. Liguri rapora rexsine mafya miruvan İran'e dmaha cot mehede 217 kez hatine darvekirin. Dınav kesin hatine darvekirin de Afgan, Arap, Beluş u Kurtene. Hatta şankirin ku kesin hatine darvekirin 6 kez jinin. Her wiha li gurî raporê ev hejmar di nava 25 salan de riya herî bilind a mehaneya di 10 mehan sala 2025 de 271 kes hatine darvekirin. Rêxistinê ji bo İran bi darvekiran rawestîne banga raya navnetewî kir. Direktörê rêxistina Muhammad Amir Maktoum got Komara İslamiya İranê ne adilane u bawe ke sistematik gitsi mirovan dikuje. Civaka navnetewî û devletên ku têkiliya wan bi İranê re hene divê rawestandina İranê erka wan a lezgîn de. İsrail'e fermana ruxandına tevahi tünelin Hamas'da. Vezir-i Parasne İsrail'e İsrail Kas Ragehan ku vi fermandaye arteşa ku tevahi tünelin Hamas'e yeni Gaza'yı imha bike. Leguri rojnameya yit ahawurt a İsrail'e kat liser hesabe xoya ikse gutiye eğer tünel ben Hamas'ı tünenabe ve çekirna Gaza'yı netene ve çekirna komet çekdar ve sinurdare dehavan demede ve rankirna tevahi tora tünelin Hamas'ı digire navakhode arteşa İsrail'e jotmeha bori de gote be hinji endamen Hamas'ı lali ruşvat de khata zerxwe de tünelande ve şartiye. Beli godan jamen uçen serisi be ku hatta divan geliyan da derketme peşkeşkir emen haberi xabedin Kölüne bi pengava jire be rapore azadi ji doza kurtre çareseri meşru miting eken avendi deli darxistin ji Almanya, Sivîsre, Fransa, Belçika, Hollandayı bi de hezaran kes beri xwe bidin Kölüne divan geliyan de li ser rêne û diçin Kölüne meş li gur saata Avrupayê saat naha nehu 12 dakika le ligur saat Avrupa'ya saat 11 anlıkada mezun alı don ser verpen desvedike pişti meşeji ve miting ekemezin veride darkısın emen ha berexwe bidin meşe hevaleme rojnamavan aslan naha beştarin meşera ji bo tevlîbûna wan û armancewan wan re röportaj dike êku tevlî meşê bûne kelecena wan em jî bi were parve bikin em haberê xwe didin Kölüne ana xatirê we dem baş.